Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. De hakkı baweri u itaat ede hinek mealen Kur'an'ı. Gelî mirovan, ji Rabbê xwe re îbadet bikin. Ew Rabbê ku we û xelkê beriya we xulqandiye, qena hûn bigîjine merteba teqwayê. Dîsa ji wî Rabbê xwe re îtaat bikin ku erd ji we re weka doşek û asîman jî weka ban çêkiriye. û ji asîmanan avek ji we re dadixîne qena ji bo we bibe rizq. Bi vî awayî texlîd bi texlîdfêkî ji erdê derdixe. Êdî hûn jî bi zanebûn şerîk ji Xwedê re çênekin. Min cin û însanan tenê ji bo îbadetê min bikin xulqandiye. Ey kesên ku bawerî bi Xwedê anîne, ji Xweda bitirsin û bila her kes binêre ka ji bo sibehê ji bo roja qîyametê çi amade kiriye, çi hazir kiriye. Xwe ji ezabê Xwedê biparêzin. Lewra tiştê hûn dikin, Xwedê pê dizane. Gelî bawermendan, sist nebin, xemgîn jî nebin. Eger we îman bi Xwedê anîbe, serkeftin ji bo we ye. Gelî bawermendan, bi tevahî bikevne İslamê. Nebî hûn li pey rêça şeytan neçin. Bêguman ew ji we re dijminekî eşkere ye.